Xwendingeha Qubadiya Bineretî êk ji kevintirîn xwendingehêt seretayî ye li parêzgeha Duhokê hatiye damezrandin. Damezrandina vê xwendingehê zivrî teve bû serdemê dewleta Osmanlî. Sala 1898ê li dîv jêderekî li sala 1900ê çar xwendingehêt seretayî li vê devera me ya Behdîna, Duhok, Zaxo, Akrê, Amêdiyê hatine damezrandin. Anku ev e destpêka xwendina fermî yan jî bêjin xwendina hikûmî ye li devera me ya Behdînan. Hindî peywendî bi xwendingeha Qubad ve hey, demê hatiye damezrandin navê wê ne Qubad bûye, belkî bi xwendingeha Amêdiyê an jî wî wextî ku xwendin zimanê tirkî bûye navê wê hatiye Imadiye Mektebsî. Imadiye Mektebsî, Tirkî Osmanî. Piştî hingê ev li serdemê damezrandina dewleta Iraqê li sala 21ê berevjûr bi Medreset Imadiye Lîbtîdaiye Lîlbenîn hatiye navkirin. Salê pênciyan de xwendingeheka dî li Amêdiyê hatiye vekirin. Ev xwendingehe navê wê bûye Medreset Imadiye El Ula El Îbtîdaiye. Û ya dî bûye El Thaniye. Piştî hingê li sala 1970 li 12 Şibata 1970 biryarek hatiye dan ku xwendingeh bi navê cihên dîrokî û kesayetiyên dîrokî ve bêne navkirin, lewma li 12 Şibata 1970 xwendingeha Amêdiyê ya bineretî ê bûye xwendingeha seretayî ya Qubad. Vê dîmayîkê jî piştî ev sîstemê xwendingehê bineretî hatî, navê wê bûye xwendingeha bineretî ya Qubad. Her rengekê hebîtin eger berê xwe bidêne ser depê dergehê xwendingehê vê govê, her wekî berî çend sala ku min bi xwe dîtî ser de hatiye nivîsîn sala 1922 hatiye damezrandin. Bes di rastî de ne sala 1922 ye, belkî sala 1898 yan 1900 ye. Ev sala 1922 yê wextê de hatiye ser nivîsîn hisêba damezrandina dewleta Iraqê kiriye. Belê ev xwendingeh berdewamiya xwendingeha serdemê dewleta Osmanî ye û çendîn jê derê dijî li ber destê me hene ku amaje pê çendê dikin ev xwendingeha di sala 1905 hebûye, 1919 hebûye, 1912 hebûye. Çi guman tê de nîne ku ev xwendingeh ne li 22 hatiye damezrandin, belkî li 1898 yan 1900. Eger pirsyara avahî bikin ku şêwazê avakirina wî, şêwazeke zorê asayî teqlîdî bûye, çi tiştekî ewî dî tê de nebûye, ew nexşê bo avahiyê yekemîn xwendingehê li wê rê hatiye avakirin, heman ew nexşe ev ê vê gavê avahiyê kevnê wextekî Peymangeha Hunerê Ciwan tê ve li Duhokê. Yanî nexşekê standard bûye li çendîn cihê dî li Iraqê ev xwendingeh hebûye. Ev şêwazê avakirin. Hindî qutabiyet wê bît bi rastî bîtin ji ber ku dîkument li ber dest nînin û gelek ewî dî nînin. Bes yekemîn postê serdemê ehdê melikî li vê xwendingehê hatiye wergirtin 12 qutabî bûne. Yekemîn qutabî wê jî Salih Rişdî bûye ku paştir ev Salih Rişdiye bûye mamostayek bûye mamostayek û destekê nivîsîna hozanê vana jî hebûye. Gelek kesayetiyê diyet xelkê Amêdiyê ku hindek ji wana geştîne pilêt bilind karê fermanberiyê diya li wê xwendingehê xwendiye. Ez çim bêjime te xwendingeha Qubad an ku yekemîn xwendingeha seretayî ya Amêdiyê kevintirîn xwendingeh li devera Amêdiyê, qeza Amêdiyê û xizmeteke mezin bo roşinbîrî û zanist û pêşveçûnê li deverê kiriye.